أقسم بالله العظيم أن أحترم دستور Sûndxwarina yasayî ya Esed vê carê di koşka gel de bû nek di encûmena gel ya Sûrî ku serpêçiyeke yasayî ya berçav bû û bi amadebûna hejmarek ku medyayên fermî yên Sûriyê dibêjin ku kesên di gotara Esed hat piştî hilbijartinên ku çavdêr anîn ziman bi nerewa û hilbijartinên qeşmeriyê. Çavdêran amaje kir ku sûndxwarina Esed di koşka gel de û bêyî beşdarbûna hejmarek mezin ji endamên encûmena gel ya Sûrî birêve çû ku ev jî serpêçiyeke yasayî çêdike û di destûra Sûriyê de divê serokê nuh yê hatî hilbijartin divê li pêşiya endamên encûmena gel û di nava baregeha encûmena gel ya Sûrî de sûnda yasayî bixwe lê gotara Esed di nava serpêçiyên yasayî birêve çû. Ji aliyê xwe ve Koalîsyona Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê di daxuyaniyên rojnamevaniyê de bersiva gotara Esed dan ku ew daxuyanî li ser zarê emîndarê giştî yê koalîsyonê Nesr el Herîrî hatibû tê de dibêje ewlehî li Sûriyê peyda nabe ne ku bi hilweşandina rejîma Esed û alîgirên wê û sizakirina tawanbaran. El Herîrî serbar kir ku hemû kes wê yekê dizane ku banga Esed bo diyalogê tenê şanoyeke ku gelek caran tê dubarekirin ku li Şamê û Cinêfê hate kirin û niha jî Esed vê axaftinê careke din bikartîne. Herîrî daxuyakirin ku krîza Sûriyê ya ku Esed behsa wê dike ku bi lihevhatineke navxweyî tê çareserkirin nayê cîbicîkirin. Lê divê di dewleteke demokratîk de ya ku em hemû banga wê dikin ji ber ku ew lihevhatina Esed behsa wê dike di bin dengê firok û topan nayê cîbicîkirin û got hemû tişt hatiye eşkerekirin û pêwîst nake em behsa wê yekê bikin û li ser jî rawestin. Ji aliyê xwe ve serokê berê yê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê Ehmed Asî Cerba derbarê gotara Esed ragihand û bersiva gotinên sûndxwarina Esed da û got piştî kuştin û talankirin û koçberkirina gelê Sûriyê û ji navbirin û wêrankirina avahiyên Sûriyê û di demekê de ku firok û tank û bermîl Sûriyan dikuje cihê lihevhatinên navxweyî û diyalogê û kar ji bo rewşeke aram nemaye. Doh li koşka gel de li Şama paytext serokê rejîma Esed sûnda destûrî ji bo serokatiya Sûriyê bo heft salên din xwar her wiha û gotarek dirêj xwend ku tê de behsa terorê careke din kir û got ku gelê Sûriyê di berxwedana xwe de berdewam e û gelê Sûriyê niha azad in û wan demokratîk bi şêweyên xwe yên herî baş li Sûriyê birêve birin ji bo rawestandin beramber cudabûn û fitnê li Sûriyê. Esed di berdewamiya gotara xwe de banga diyaloga navxweyî kiribû ji bo lihevhatineke niştîmanî were çêkirin ji bilî ku plana xwe ji bo heft salên din jî diyar kiribû. Di roja 3 Hezîrana borî de Beşar el Esed ji bo cara sisiyan ji nû ve hat hilbijartin tevî ku opozisyon welatên Rojava û rêxistina Netewên Yekgirtî ev hilbijartinên serokatî li Sûriyê bi pêkenîn û qeşmeriyeke bêwate û nerewa bi nav kiribûn. Ji bo bernama Ark, Alan Hebîb. مرارا وتكرارا وقريبا سنرى أن الدول العربية والإقليمية والغربية التي دعمت الإرهاب ستدفع هي الأخرى ثمنا غاليا.